Li ser vê mijarê me mêvandariya mamoste Kawa Hesen Serokê Komîta Çavdêriya Penaberan lê faydê kiriye. Mamoste Kawa dembaş beriya hemû tiştekî. Yanî eger em bên li ser ji dema ku rêbazên xwendinê bûye bi zaravê soranî çi bandor li ser şagirtan kiriye, çi guhartin di dibistanan de çêbûye em ê ji wê dest pê bikin. Kerem ka. Silav û rêz bo te bo hemî temaşevanên qenata Arkê. Destpêkê de ez bejna xwe ji hemî mamosta re tewênim, ew mamostayê ku mandîbûn û zehmetiyê dibînin da zarokê me fêrî xwendinê bikin û pêş bikevin û karibin ev zarokê me bibin pêşeroja welatê me ava bikin û karibin xizmeta welat û gelê xwe bikin. Ew zehmetiyê ku di medresa de derbas dibin bêhtir li cem me li kampa Faydê ew domîz do. Teban hinek astengî hene, yek ji wa mewdûê ev e du sal e ew nexweşiya korona derbas bû û gelek zarokê me dûrî xwendinê ketin. Ji loma me dît erkê me ye, wacib e li ser milê me wek Lijna Çavdêriya Penaberan û wek hevalê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya di kempê de erke li ser milê me em li miletê xwe bine xwedan û bêhtir nifşê nû yê ku pêşeroja welata li ser wa tê avakirin. Me dît erkê me ye û me seredana medresa kir, me guh da rêveberê medresa, mamostayê medresa, ewa jî daxwaz ji me kir em karibin bêhtir agadariya xelkê xwe bikin da zarokê me bêhtir bi xwendinê ve werne girêdan û nêzîkî xwendinê bibin û bêhtir dûvçûna wa zaroka bibe ji qîvel kes û karê wa ve. Fe ji loma me dît ew bangawaziya ku me îro belav kirî dikevêt xizmeta berjewendiyê zarokê me de, ew zarokê ku Samaneke gelekî giring e di destê me de subehî ew wê bibine xizmetkarê welat û gelê xwe. Ew astengiyê ku bi me re derbas jî dibin nisbetî medreseyê kempê de yek ji wa ev minhacê nû yê hatî tesbîtkirin ew hatî siyaset demc di mujtemeyê mehellî de teban destpêkê de piçekî astengî hebûn lakin noke piço piço hîdî hîdî ew zarok teeqlûm bi wan re çêdibe û xwendina xwe jî berdewam dikin û bi rehetî jî pêşwazî lê dikin. Lê weke tîbînî sefê çarê bi tenê wê piçekî zehmetiyê bibînin lakin îşallah di pêşerojê de ew jî wê were çareserkirin Baş e kak Kawa li vê derê bes em kak Kawa girim ser wê çendê rawestin yanî zarokên em bêjin yê ku li kampa dirûn bi taybetî pola yekê niha bi fermî dewam dikin pola duê û sê û çarê ku weke sala par bi zimanê erebî xwendin yanî çi astengî têne pêşa ew malbat zarokê xwe dişênê polê do û sê û çar ji ber ku bo bi zimanê kurdî? Kak nisbetî qutabiyê me û qutabxanê me yê Kempa Faydê înqîta nehatiye kirin ji roja ewil de ew qutabî berdewam dikin di medresê de û tên medresê xwe û dewamê dikin. Sefê yekê û di duê û sê û çarê weke miştere amaje pê dayî bûye bi minhacê zimanê kurdî. Sefê yekê belkî rehetiye gelkî wê bibînin ew zehmetiya mezin nîne. Lakin sefê çarê li cem me piçekî em zehmetiyê em ê bibînin heta ew teeqlûm bare çêbibe ji ber sê sala bi zimanê erebî xwendine noke mubaşer bû zimanê kurdî. Wê piçekî ji wan re zehmet bibe. Baş e kak Kawa bes mamoste vê dirê yanî mamoste yê ku dibistanê de me de karin bi zaravê soranî dersê bidin? Teban ew jî wek têbînî bû wek mulaheza me bû me gihande rêveberê her çar medresa û bi spasî ve jî her çar rêvebera jî ew jî bi singekî fireh wergirtin û me gote wa em hêvî dikin ev mewdû berçav werê wergirtin. Mamostayê me yê di kempê de dewam dikin exlebê wa mamostayê me yê xelkê Kurdistana Sûrî ne û ewa xerîcê kuliyatê me yê Şamê û Helebê ew xerîcê zimanê erebî ne. Fe daxwaziya me ji her çar mudîra in û ev mamostayê me yê kurdî yê ku xelkê Kurdistana Iraqê ew bidine minhacê nû û mamostayê me yê xelkê Kurdistana Sûrî ew bidine minhacê zimanê erebî yê ji sefê pêncê û banî de û bi spasî ve jî ew teleb hate qebûlkirin û ew mamosta nûke li ser karê xwe ne û zehmetî li cem me nisbetî mamosta nîne. Bes zehmetî li cem me li cem qutabiya û li cem deyk û bava heye piçekî lakin em bi hêvî ne înşallah ew jî were çareserkirin heger em hemî bi hev re alîkar bin. Tu weke em bijin berpirsê komîta çavdêriyê mamoste Kewal vê derê yanî çi pêşniyar hene da ku alîkariya. Dê û bava werê kirin ew bi xwe jî bikaribin alîkariya zarokê xwe bikin di xwendinê de ji ber zaravekî nû e li ser we herçende bi kurdiyê lê şêweyê xwendinê cuda ye yanî vê dirê dê û bav çi ew çi astengiya dibînin bi taybetî di vir de çawa alîkariya we werê kirin? Taban nisbetî astengiya bi rastî jî astengiya mezin wê li cem dayik û bava bê lakin ew jî ev e bo deh sal e em wek kurdê Kurdistana Sûrî em li Kurdistana Iraqê de dijîn. Zarokê me hemî jî belkî çone medresê û zimanê kurdî jî elimîn ew jî arîkariya hevdû dikin. Yanî meselen min kurek heye, min keçek heye sefê dehê ye, sefê yazdeh ye, sefê dozdeh ye elimiye hîdî hîdî birayê xwe, xwişka xwe dielimîne yanî ew jî bêhtir dibê arîkarî di dayik û bava re ew zarokê wa wê zû bielimin û arîkariya wa jî werê kirin. Lakin di vir de me daxwazî heye. Bi rastî jî daxwaziya me bêhtir ji munezematên nêvdewletî wek UNICEF carek dî bi erkê xwe rabê û carek dî karibê arîkariya qutabxanê me bike, karibê arîkariya mamostayê me bike, karibê arîkariya qutabiyê me bike di hemî wara de. Ji ber beriya niha ewa kitêb temîn dikirin, noke nisbek kitêb piçekî kêm in yê teleba xwestin yê sefê nehê. Ev roj jî me seredana medresa civan kir bi spasî ve jî mamosta Ehmed yanî dûvçûna wê babetî kir bi rêya Mudîriya Terbiya Sêmêlê û înşeallah ji niha heta sê roj dî ew kitêbê sefên hê jî werine temîkirin, yê werine tewzîhkirin xwe mada kurdî bilkî heta niha nehatibû û mada erebî. Lakin ew de'ma medresa gelekî kêm bûye ji nisbet munezematê duwelî. Ya dî me daxwazî heye di rêka qenata we ya berêz re û em karibin bangawaziya xwe bikirinin bêhtir hikûmeta merkezî. Feşarek li ser werê kirin da bêhtir bi erkê xwe rabê beramberî qutabiyê me, qutabiyê Kurdistana Sûrî yê got kempa de dijîn, ew xaricî kempa de jî nisbetî temîna ratibê mamosta, nisbetî arîkariya qutabiya werê kirin di cilûberga de, nisbetî di qirtasiyê de, di hemî wara de em hewceyî wê ne ku arîkarî werê kirin. Ya dî jî me daxwazî ke ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ew mamosteyên me yên muhadir sîwa in yê xelkê me yê Rojava bin, ew xelkê me yê Başûrê Kurdistanê bin da ew wanebêj bibine eqid. Ji ber bi rastî jî gelekî zehmetiyê dibînin û alîkariya we werê kirin nahiya madî de wê demek baştir ji ware werê pêşkêşkirin, canibê menewî de jî wê bêhtir karibin întacek zêdetir bidin. Ji ber ev serwa di nêv lapê wa de serweke gelekî mezin e. Weke cenabê Mala Mistefayê Barzanî gotî Qutabî serê rimê ne di her şoreşekî û berxwedanekî de. Mamosteyên ku niha di dibistana de dewam dikin û wana dibê wanan dibêjin mamosteyê penaberê Rojavayê Kurdistanê weke te amaje pê kir. Li vê dirê mûça wa wê ji kî dirê werine piştevanîkirin gelo wê bê mûçe berdewam bikin eger ser vê kêşî yanî çi çareseriyek jê re hatiye dîtin? Taban ew krîz hatiye çareserkirin bi spasiya Wezareta Perwerdê dikin di Herêma Kurdistanê de ew krîz nema û hate çareserkirin û mûçeyê hemî mamostayan jî heyvane wê werê dabînkirin û werê tewzî'kirin ji qîbelê Wezareta Terbiyê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Belkî beriya niha rêkxirawa UNICEF dida û de'ma mamostaya dikir lakin piştî ew de'm sekinî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû erkê rabû û bi spasî ve jî ew krîz hel bû û hemî mamostayê me jî yê par û beriya du sala û sê sala jî li ser karê xwe bûn. Ev sale hemî li ser karê xwe ne û hemî jî di karê xwe de berdewam in. Weke min di destpêkê de min amaje jî pê da, ew mamosteyê me yê xelkê Rojavayê Kurdistanê wê bidê sefê ji pêncê û banî de û ew mamosteyê xelkê Kurdistana Iraqê yê dewam dikir di sîwa di medarsê daxilî kempa de ew xaricî kempa de jî wê bimînin li ser minhacê kurdî yê ku ev sale hatî tesbîtkirin. Yanî mamoste Kal vê dirê eger li ser wê çendê min rast weke te da xuyakirin ku rewşa dibistanan li kempa Faydê yanî di astekî baş de û xelkê kempê pabend in bi dibistanê tevî ku rêbaza xwendinê hatiye guhartin lê ti bandor li wan nekiriye weke ku te da xuyakirin. Bi rastî jî ev ya hatî tetbîqkirin minhacê nû Mamostayê me berdewam in li ser karê xwe roja ewilî medrese vebûyî heta noke qutabiyê me jî berdewam in di xwendina xwe de û di medresa xwe de baykût li kampa faydê çênebûye teban ew jî bi spasî ve xelkê me bi hişyarî ve bi vê mesûliyetê rabûn û nehiştin zarokê wa jî înqîta bibin ji ber înqîtaa wa yên dûrkirina wa ji medresê wê bandora wa nerînî bê li ser pêşeroja wa wê nikaribin teeqlim vî minhacê re nû re bibin. Ew jî tiştek îcabî ye, em wek xelkê Kampa Faydê yên wek Encûmena Kampa Faydê em pê serfiraz in, em di karê xwe de û îşallah em ê tim û tim di xizmeta. milat û gel û welat. Başe niha mamosta Kawa niha kêşa em bêjin kêşa tiştê baştir dest xwe ve. Mamosta Kawa niha ku prosa xwendinê ya dibistane ya prosa xwendinê li kampa faydê çi astengî li pêşiya hene eger tu destnîşan bikî astengî çi ye û tê çi bo kesûkarên şagirtan dibêjî? Taban nisbetî astengiya di bariya min de kitêb astengî bûn. Taban ez hêvî me û înşallah ez wê baweriyê de me jî nêzîktirîn dem yanî hinek mewad kêm hebûn ew jî werne dabînkirin. Ya di duê nisbetî dayik û bava jî em hêvî ne bêhtir li zarokê xwe bine xwedan, bêhtir mutabaa wa bikin, bêhtir dûvçûna wa bikin ji ber îro roja yekî bû ji muzakerata. Muzakeratê hemî mewada wê dest pê bikin, ew tesîrê wê li pêşeroja wa bikin yan wê li derçûwa wa bikin da tehîl bibin feslê di doyê yan nacih bibin. Xasten sefê nehê û sefê dozdehê. Ya dî jî nisbetî hîviya min wek daxwazî ez bangawaziyê dibakim hemî kesûkarê qutabiya di kampa faydê de li bêhtir bi erkê xwe rabin, bêhtir dûvçûna zarokê xwe bikin, bêhtir li zarokê xwe bine xwedan. Bêhtir alîkariya medresê bikin ji ber medrese bi tenê wê nikaribê bû erkê rabê muhima mamostaya muhimekî giran e terbiye we telîm barekî giran e heger ew deyk û bab nebin şirîkê wî barî di qenaeta min de ew rîsale samî wê wenê newê cêbecêkirin û zehmetiyê jî em ê tê de bibînin û gelekî em ê mifayê jî jê nebînin. Fecloma daxwaziya min ji hemî deyk û baba alîkar bin digel mamosta qutabxana. Kawa Hesen, Seroka Komîteya Çavdêriya Penaberan li Faydê ku tu min re bûyî gelek spas.